Bînerên hêja li Kobanê û gundewarê wê ji ber lewazî û qutbûna tora Syriatel bo axaftina bi riya torê û bikaranîna înternetê wê bi temamî tor tune ye. Ev nebûna înternetê li hejmareke gundan hiştiye ku xelk ji bo bikaranîna şamkaş zehmetiyan bikişînin. Xelkê Kobanê daxwaza aktîfkirina bircên înternetê yên ji xizmetê derketine dikin. Me walla ez hatime mehelê min got ez xetek xwe serî têr bikirim şema şam kaş çêkin sewa zar ratibî xwe bistînin sew wî wî xet ceme tine rîmê qut e. Şebeke niha em bê berê qenê şebeke hebû niha şebeke jî qut e temo tiştek yanî tin ne. Sixintiyê milet hene ê miletî gundan hêlê şerqî jî xerbî jî ser şebekeyê Sîriyetê ne. Şebekeyê Sîriyetê niha hikûmat ji wan ela Şam kaş dixwaze sebî ratiba. Fe derûrî gerek in ku Şam kaş çêkin. Şebekeyê Sîriyetê jî li gundan tune ne. Niha va mêrka yek jê gundiyê min e ra ji Korayê de 35 kîlometre hatiye tedî niha me xetek jê re derxist sebî Şam kaş çêkê yanî. Û şebeke li wir hebe konê nêbê derê yanî karê li wir çêkê. Feqet bes di merkezê de ye merkez menî de te şebeke heye yanî. Heya li dikanê min bi xwe dîsa zeîf e yanî. Te di cin her hindî nêzikî berîdê burcî li wê derê ye, şebekê xweş e. Daxwaza me ji şîrketê Sîriyetê lê ku burcekî ji me re li ser Quçî û bê taba Qeremox ew jî burcekî li wir deynin mentiqê deştê gîşkî xetî dike yanî dorê xwe meshaka mezin heya 20 kîlo 30 kîlometr xetî dike. Rêveberiya Ofîsa Pêkhandinê a Herêma Kobanê ji bo mijarê Sîriyetê milet pir jî hate cem e astengiya şebekê Sîriyetê zeîfbûna wê. Şebeka Sîriyetê li piştî demekê pir qut bû. Hatin vê derê sê birca xwe em bêjin bajîr tefîl kirin. Ew yo jî bi forcî feal kirin û sê birc jî bajîr re nekofîne. Em bibêjin yanî sê birc tîrî tenê tîrî hindirî bajîr nakin û miletê me yê gondo jî şebeke tewr tenê û têne vê derê cem e jî Me jî em şîrketê re dibêjine, em dijin ênî sê birc nekofîne, şebekê wan noşxole. Ên rastnî jî niha bircekê li vê derê em bibêjin, yek jî li Miştenûr e û yek jî li Hinda Şerîa ye. Yanî pir li kolonê Kobanê şebekê sîretê li tenê ku nerî binya birc şebekê sîretê li tenê jî. Te dî jî niha jî gişkî Şam kaş e û rewa dibin, gişkî jî girêdayî şebekê sîretê li kirine. Ê em di wan re didin û distînine ku şebekê li Ê yekemîn li bajîr teqwiye bikin û ebracê hene gunda ya hene mutederrer gî tefîl bikin.